Navê min Reşîd, navê soy ismê min Bağcı. 1340 doğumlu me. Min 48 meha askerî kiriye. 43 ez çûme, 47 Şubat Şubatê de min tezkere standiye. Ondan sonra 49'ê de 48'ê de sera neqil biye hatiye vera halî hazir dibêjinî Özalp berê gund bû digotinê Qarqelî paşê bû Özalp 48'ê min dawet kiriye halî hazir 5 6 9 zarê min hene. 50'yê de ez seçilmiş bûme bûme muxtar. Hatta 85'ê kökena me jêrê berjêr hatiye yani doğu, güneydoğuyê de qasî qedera em dizanin wir hatiye. Zamanla hatine Wanê de mane. Wanê Şahbağ denilen bir köy heye. Di wê derê de mane. Ondan sonra yazlığa wana hatine vê derê hatta çûna hududê İranê Qoçqaran dibêjinê de heta wira mane soyê me. Tamam. Zengîn bûne, zengîniyeta wan jî rewoy wan hebûne, yani hespê wan hebûne. Hespê wana orta me û Arçakê falan çiyakê heye dibêjinê de Exte Dağ. Zistanê hespê wan wir mane. Dibe wî wextî jî varlığa mezin ser pişta hespa û vesayît tune bûn. Wî wextî hal ew bû. Piştî wêna cem hatine gel gelelim. Dibêjine wêna du bavê me çêbûne. Navê yekî Azad Xan, birayê wî Hüseyin Xan. Îdî em nizanin xanlıq kirine veya navê wan xanin, em evên rin nizanin. Hüseyin Xan çavê hev ayrî bûne, Hüseyin Xan rabiye çoye aliyê Erdîşê çoye niha soyê wana Muradiyê de hene. Yê Azad Xan soyê wana em in, em jî vî alî de hatine. Çend bavê wana wisa di wê ortê de göçebe halinde çûne hatine. Piştî wêna zemanê Abdülmecid pêşiya Abdülmecid xelk yerleşmiş bir wan dera. Zamanê Abdülmecid padişah biliyor musun? Padişah Abdülmecid wî wextî zamanê wîna de hatine îdî van dera ev derana ev memlekete xirabe biye wî wextî. İşte xelk yavaş yavaş yê jêle hatî yê jor hatî û falan ev memlekete yavaş yavaş şenlenmiş biye. Hatine ketine gunda de. Tamam. Piştî wêna Şah Hüseyin denilen kalkê me yani kalkê bavê me hêwêdetir. Evîna eva gunda ava kiriye. Em niha dihasibînin çaxê sefer Dünya Birinci Dünya Savaşı'yê de vê derê goçeber bûn. Kalkê me navê Hacî Alî biye. 85 sal umrê wî bûne. Tamam ew vira çûye. Piştî wêna Seferbeyli îro 96 sal e. Yani em dibêjin Seferbeyli. Yani ewa Urus e. Tamam. Em çi dibêjin? İstila Urus e. Vana vira macir bûne çûne. Çaxê wê derê çûne. Hatta Heymanê Ankara'yê falan çûne. Aila me sade 62 nüfus bûne. Ji wan 62 nüfusa em heft sala mane berê digotin mahcirî. Tamam. Di wê derê de em çaxê zivirî nehatine 12 nüfusê me zivirî nehatine vira. Îro halê hazir 200 üstünde nüfusê me car ketinê çêbûne. Ev gundê me di wê halê em bi wê hesabî nêzîkî 200 sed nehwê tişkî wisane örf adetê memleketê me her kesî goreyê wêna hareket dikir. Piştî wana ev vesayî derketin. Tabii vesayî bû pere. Çayê diçû eger taziyekî falan nîv saetê disekinîn. Aman perê me çûn. Aman şoför digo ez îşê min heye. Halê hazî îro hemen hemen herkes çevrê xwe. Pek nas nakin êdîn eqrebayê xwe bîle inda kirine. Bona çoyîn hatin tine ye ber wêna her kesî hev inda halê hazir hev inda dikin. Beriya hingî her kesî hev nas kir. Urf adetê wan hebûn, dawetê wan hebûn, diçûna dawetê xwe, cirî dikirin, piştî wêna ev halayê dikişandin. Ev hemû Urf adetê wî memleketî bûn. Eger nexweşîkî bikete orta di mileta de du hebê evê sayîlî em dibêjin veyahut qedirgir diçûn diketine orta wan barişa wan çêdikirin yanî sulha wan dikirin. Ev memleketa bi wî halî bû. Însanê saygilî hebûn. Xatirê wan nedihate şikênandinê. Eger Tabî her zemanana bazen qatil meselesî jî biketa nav orta di mileta, dîsa ew merivê saygilî hatî bijartinê, en azinde jinê saygilî hebûn ewana biçana îmkan tune bû îlla sulha wan dihat çêkirin. Ema niha hurmet nemaye, ew saygî kesî re nemaye. Sebebiyet ev in, çavê saygî rabû dinya saygî, sevgî rabû her kes bozulur. Halê hazir her kes tanga xwe de dibêjin ez. Çavê bû ez, êdî wî wextî ne tifaq dimîne, ne îyîlîk dimîne. Wan dera tabî aşîret hene, vî memleketê me de hela Doğuyê de Em Güneydoğuyê tev nabin, em Batiyê jî tev nabêjin yanî. Di vê doğuya me de halê hazir çend eşîr hene. Ev eşîrana halê hazir berê digotin mil île zîl digotin. Ançê ev milê vî alî de vî milê re mil dibêjin yan şikak dibêjinê de. Îkincî adê wan şikakî ne. Ev quzeyê me de, quzeyê me de aliyê Agriyê falan wan re zîl dibêjin. Miletkî zehf zêde ye. Temam. Ji wana wextê Sultan Hamîd de zemanê Sultan Hamîd de paşa rakirin. Paşa. Paşa qet nexwendî, nexwendî mekteb yüzî nedîtibûn jî anî min ji we re got çaxê elif didîtin tamîn dikirin merteg e. Bi wî halî kirine padîşah, estağfurullah paşa. Evana jî ordu qurmuş dikir. Wexta Sultan Hamîd e anî hat ji wan merwa re çi kir her eşîra de rakirin yê alayê qomutanî yê kirine qaymeqam û xuryazar tune ye. Qaymeqama diçûn xel peyda dikirin katib. Katib yazikî hatiye cadêna xwedê kanê ewa çi ye cewaba wî no bide. Qaymeqam xwe nedikarî cewabê bide. Tamam. Haqa cehalet hebû. Ewana jî firset dît. Yanî Hemîd firset dît. Yekî re yekî re alayê qumandanî, yekî re qaymeqam, yekî re qol ordu qomutanî mesela Aliyê Heydera vira me got zîlî ya. Yek rakirin gotinê de Kör Hüseyin Paşa. Kör Hüseyin Paşa rêncber bû. Tamam kirine paşa. Ondan sonra Diyarbakırê ev paşalar rakirin. İskender Paşa, Cemil Paşa, ondan sonra aliyê Urfayê Güneydoğuyê de Kürt İbrahim Paşa bilmem ne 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 ne. En son en son roj ki Vezîrê Azem dibêje padîşah yanî Sultan Hamîde diyo padîşahim dibêje Te Doğu, Güneydoğu rakir sîlah jî danê de. Sîlahê dayê jî av tifeyê bûn, yîv sertê wan tune bûn. Dane vira üstelik navê hudûdê Ûrisiyê kirine Demir Qapî. Yanî Demir Qapî kimse kes nikare were. Bi wan av tifeyê milet şandine wira. Vezîrê Azem dibêje padişah, dibêje padişahim Te Doğu Güney rakir sibê hikumeta padîşah qarşîwana wê zehmetê bikişîne. Eva aninde dibêje min tu ezil kirî yanî görevden attım manasî ezil. Min tu ezil kirî. Eva jî carke dizivire dibêje pekî xwezî min xetayê xwe bizanbiya. Diye tu tişkî nizanî dinyayê de. Me agirkî wisa avêtiye nava Doğu ve Güneydoğuyê de. Wê em hev bikujin. Haş te, haş hikûmetê û falan namînin. Haş dewletê falan namînin. Ev jî siyaseta Qizil Padişah digotinê de riyê wî sor bûn. Digotinê de Qizil Padişah. Tirkiyeyê de değil, bütünê dünyayê de siyaseta wî mesir tine bûne. Vê axiriyê jî siyaset bû ya Churchill ya Îngilîza en yüksek siyasetçî Churchill bû. Înonî bi siyaseta xwe Churchill xapand. Bizim Înonî, İsmet Înonî, İsmet Înonî Churchill bîle xapand. Yanî siyaseta xwe re zaf quwetlî ye. İkinci Dünya Savaşı de 43 de bûme asker. Em çûn hudûdê Batiyê de em asker bûn. Tabî savaş îlan nekirin. Wî wextî güc ya Almana bû. Bütûnê aletê wê askerî alet, ateşê û falanê wê her tekemil bûn. Zor hemen hemen her dewleta dikir. En sonî İsmet soz dabûye de were Boğazê re derbaz be wê here ser Ûrus. En son zincîr kişand, Boğaz girt, nehişt were. Ondan sonra wana zehmet dîtin çon Umana re, Qizildenizê re, Çîleyê re zivirîn heta hatine gihîştine Ûrus, kuleş ketin. Wî wextî Ûrus nîvê wana girt. Em wî wextî asker bûn feqet em neketine İsmet nehişt em bikine savaşê. Yanî ewana biketana hundirê me de tabî savaş daha wê giran biba, wê vera biçana nêzîk bû. Belkî wî wextî ewana Ûrus alt kirin. Çimkî Ûrus bînanî wîna silahlî nebû. Evî silahê wana acayîb bû. Heta wan de re behs kirin, digot neynûka wê heye erdê dişewitîne. Halûkî me vê axiriyê zaf teqîb kir, no derew bû. 48 meha jî sade sağa don, sola don, tifek as, tifek çixar, çok, yat, çû bû. Me bi wê derbas kiriye. Tabî qitliq bû, nan tune bû. Serê însanekî 250 gram nan hebû. Qerewana denilen hemen hemen yok denilecek kadar. Em 14 meriv mankakek asker ser yek qerewanê rûdiniştin. Temam. Ser wê qerewanê yekî qumût da me hemiya kevçiyê xwe derdixistin hozir dikir. Yekî digot heb kor dikolan ahankî ew qerewana datînine ser me linkî xwe dixiste wê korê yanî masê me hebû. Me re dibû mase. Havîn zistan se berfê. Temam. Em ser wara rûdiniştin me ewî qumût da digot hev beraber. Eger bulgur pilavî falan me yek kevçî bû. Kê ber kevçiyê xwe zû anî temam ew radikirin. Çorba sûlî yemek falan be sê çar kevçî me lê dida. Bi wê halî 250 gram ekmek me îdara dikir. Çimkî dewletê de tune bû ne ku ne dana me, dewlet desteng bû wê wextê. Yenî savaşê derketibûn ta. Wê wextê qelen hebû, diçûn hev didîtin, piştî wêna çar meriv diçûn be qelen yanî şeklê pazarlixê, wê wextê 1000 pound, 2000 pound, 3000, 48 de falan pere didan. Nîşanliyê wana gustîl bûn. Zêrik veya du zêr tabi her kesî gocê guca xwe goreyê quweta xwe. Ondan sonra du meh bimana sê meh bimana nîşanlê ondan sonra cerke dinê sozleşme wan çê filan rojê karê me bikin em ê werin bûka xwe sar bikin. Sar diçûn. Yê ev ê wextê wana rind 50 sal, 60 sal, 100 sal diçûn bûk sar dikirin, cilî dikirin, falan dikirin, kêf dikirin falan falan. Tamam. Ev ê wextê wana kêm 10 sal, 15 sal wisa jî diçûn. 23 ê vir de Atatürk bû Cumhurbaşkanî. Piştî wêna ew Ewî wefat kir, piştî wêna İsmet İnönü rabû. Ez tahmin dikim eliyê de seçim çêbû. Beriya hingê seçim hebû ama kesî nidizan seçim çi ye. Qereqola falan muxtar dixwastin. Tamam rêya muxtara ya yek muxtarî dibû rêya gundikê. Wî wextî wisa bû. Heta Eliyê paşê eşkere bû, seçim eşkere bû. Çaxê Eliyê de ew rabû, Celal Bayar rabû. Seçim kirin, Celal bû Cumhurbaşkanî, Menderes bû Başbakan. Ondan sonra İçişleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, şu bu falan. Evana 10 salê xwe temam kirin. Hop Gürsel ser serê wan danî. Tamam. Çayê Gürsel ser serê wan danî evana hemû girtin. Ondan sonra qanûna Gürsel hê halê hazir jî dewam dike. Darbe, darba hikûmetê halê hazir jî dewam dike. Ji Gursel vir de jî ez dikarim bêjim kesî xweşî rind xwe neyîtiye. Kesî xwe naz nekiye, hep baskê de nin, hep nebîlîm ça bêjim her kes baskê de ne ji Gursel vir de. Piştî wêna Gursel çend sala çêkir ji evana dana mahkemê. Tabii Gürsel got hûn ê filan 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 şexsî idam bikin, filan filan şexsî de hûn ê ceza bidin de. Tiştê ji me re qasî qedera me ji devê xelkê bihîstê, Bayar jî aynî ceza hildida. Îsraîl pê re sahîb derket ji Bayar re. Sahîb qasî qeder me ji devê xelkê bihîstê. Bayar idam nekirin. Çend sal ceza danê. Gove gotin yaşê te geçmiş bûye ceza te nagire. Halbikî beriya wan a. Beriya wan a yê ji me re hatî got beriya umrê me. Ev Zeman alî Elazigê falan Şêx Saîd hebû, Seyîd Riza falan hebû. Şêx Saîd girtin, qarşî hikûmetê hat, en sonî teslîm bû. Çaxê teslîm bû birin idam kirin. Amirî wî 80 sal bû, anîn daxistine 40 salî. Mahkeme qurmîş kirin eynî rojê de. Kurê wî jî deh-donzdeh salî bû, ew jî umrê wî na mahkeme qurmî eynî rojê de. Umrê wî mezin, kurê ceza danê. Ew jî idam kirin anında. Nava çend nava çend roja de çend saeta de piştî wêna ew rabû Menderes hanê min ji we re bas kir. Çend sala hinkî baskiya İsmet İnönü, candermê İsmet İnönü rabûn. Az çok xelkê çavê xwe vekir. Piştî wîna xel zengîn jî bû. Yanî Tirkiye umûmiye zengîn bû. Înca altmişê de Gürsel derbe danî. Heta derba wîna hê kevn nebû înca Evren danî. Înca milet zaf hate ezmîşkirinê. Înca gözaltıları çûn. Înca dilê kê kê re nexwestay aynî şevê de inda dikirin. Halê hazir em devê xelkê dibihên. Zaf qayîb hene halê hazir. Xweyê qayîba derdikevin cewaba wan a nayê bihîstin. Dengê wan jî nayê bihîstandinê. Ve selam niha rehatsizlik rehatiyê zaftir e. İlçe sera bû. Serey dewarê wan a Îranlî tên zaten orta wan de daîmî hebû. Talanê hev dibirin. Malê wan gorana serayê dibin. Ehlê serayê jî çend merva ew nîşa dixin, çi dêjne de nuxta nîşa dixin. Halbikî hemû jî xalî xerez. Temam bîlgê din e askeriyê falan. Mustafa Molalî ew ê de ordu komutan, qol ordu komutanî bû, çi bû? Rutba wî fek nayê bîra min, pek nayê bîra min. Ji ewî jî ser wan ixbarê wan çend meriva, ew meriv jî ev navê wan bêjin jî dibe, nebêjin jî dibe, me re hatiye gotinê. Di sê meriv bûn, yek digotinê Mela Xelo, fitnê dinyayê bû. Ondan sonra yek digotinê de Mihemedê nizam çi, soyî niha zaf in. Ew bû, yek jî îsidacî hebû. Rifet Devecioğlu digotinê de. Xel dibêje exbar ewan dikir. Yanî tişkî wisa tune bû. Ji ev merivan bi emrê Qolordu Komutanî berav kirin. Şevkî anîn teslîmî emniyetê dikin. Emniyeta Serayê. Hemû berey berey emniyetê dikin. Polîsî di du wan re dibêjin dibêjin. Yanî îşaretê dine wan. Tabî polîs zanin wê vana binne kuştinê. Polîs dibêjine vana duyên derî vekiriye. Evana xwe re sohbet dikin. Dibêjin yo eva îşaretê dêjine me birevin. Xetayê me çi ye? Em ê çima birevin? 33 nifûs in. Temam. Em ê çima birevin? Çi xetayê me tune, tişkî me tune. Wê sibê me bibine îfadê qe xetayê me heye em ê çima birevin? Em ê qarşî hikûmetê xwe mesûl bikin falan. Ewan û naçin. Heta saet dibe yanzdeh, danzdeh şevê asker tê, dûran digirin, hemiya heve girê din hatî kelepçe jî tune bûn. Tê werîsê kurmanc organ, organ dînê de, organ. Wana heve girê din ber bi Balçiqliyê dibin, Balçiqliyê derbas dikin hudûd e, gund e Balçiqli. Di wê derê derbas dikin Sefo Deresê heye di bêjnê de navî heye, gelîkî kûr e, orta Tirkiye û Îranê de ne. Dibine wê derê qurşûnê derbas dikin. Yek du heb eskeriyê îzinlî hatibûn, herdî çawîş bûn. Yani qita çawişi. Yek öz qaplana bû, yek jî kura pêwan bû. Ew her jî tewana birin. Yek jî şube katibê şubê bû, şuba askerî şubesî, katibê wan bû. Navî Kazim bû. Ew jî tewana birin. Kazim xelkê aliyê Erzurumê bû. Bira ma katibiya şubê dikir wira de mabû. Bira zewicî bû jî galîba. Evana hemû birin xira kirin. Piştî wê newîrîn miracaat jî bikin. Yani sahibê ona nekirin miracaat bikin ama olduğu gibi sekinî. Bînanî qetil ama îro derhanê navê çi ye? Hûn dînê çi? Qetil ama uçağa lê dayî. Roboskî. Eynî bînanî wêne aninde tu xetayê wan tineyî. Cewsa ma heta Demokrat Partî çêbû. Demokrat Partî çêbû evana xweyê vana evê mayî miracaatê de peyda bûn xwe re awuqat girtin. Mahkeme vekirin. En sonî Mustafa Molalî hildane bin çava birin en sonî ceza danê de kirina hapseyê de En sonî carkî dida dibêjin cilêt milêt xwe dane piştî wê me ça miriye nizanim. Hewsê de mire tamin dikim. Qirxûçê de çêbiye. Değil evane yê sahilî anında hatî tespîtkirinî ema van gundê wana de belke 33 na hê zêdetir insan hildan birin kuştin, dizî ve dikuştin falan. Yani wextê Înûnî de bû eva. 43 tarî. Yanî ev ê rabûna ser serê me yekî edaletçî em hemen hemen nabînin. Tirkiyê de pek edalet xweyî nake. Sayın Simko Ağa. Eva kurê wî Husrev Bey. Eva Süleyman Sebri Paşa Van Valisi. Eva hardê Kurumay Ağayne, yê Van. Evê silahli. Di vê uşkenê de Bedirhan Bey, ti jî hûn jî belke hûn pê dizanin, esasen ehlî Cizîrê ne. Ewana hukimdarî kirine vî memleketê de, di wir de heta Qarsê, heta Xazmanê, heta Erzurumê, heta vî alî Doğu, Güneydoğu falan ewana hukimdarî kirine. Îca gel gelelim en son were vê derê di vê uşkene hanê di wê halî de bûne. Piştî wêna Smaîl Ağa rabiye, bavê wan rabiye Elî Xan, Elî Xanê Cazê gotinê de navê qebîla wan a Ebdoyî ne, navê eşîreta wan a Şikak dibêjinê de. Ji van Şikaka parçelame çêbûne. Qederek mewqikî Îranê heye wira hatine, mewqî Îranê re dibêjin Muqur. Ev ê Îranê hatî vê derê çoğunluq navê qebîla wan a bîye Muqur, Muqurî, Muqurî yanî ehlê wir, ehlê Muqurê. Tamam. Eva eşîratan a ji wir a ayrî bûne. Yek bîye Muqurî, yek bîye Şawişî, yek bîye Millî, yek bîye Şemsikî, yek Ezdî. Evana şikakîn, Ezîdî, şikak e, kurd e. Tamam. Şikakîn evana. Ya di vana de piştî wana piştî Elî Xan kurê wî rabû Cehewer awa di gotinê de Elî Xan çû emrê Xwedê kurê wî rabû kurê wî na Mehmet Bey di gotinê de Sultan Hamîd Paşatî dabû wî jî. Temam. Ewana hingê hudûd orta me û Îranê de tinê bûye. Mehmet Paşa digotnê, hinka Mehmet Bey digotnê de wê derê toplantiyê dike Sultan Hamîd. Ewana vira dixwaze dibe evê paşayê Dîşlî, evê didanê wana hey dêna xwe dibê de evî Mehmet Beyî nav re dibijêre. Ser barê seyahatê bikin falan diye ser gotinê xelkê ji me re hatiye gotin. Belke eslê wê heye, belke tune ye. Îşaret dikin Memed Beyê davêjine barê, dixeniqe, derdixin niha mezela wê na Baxirköyê de ne. Piştî wî ne cevkurê wî rabû. Evî zaf heşkurê xwe cewera xwe rabû. Awatê kir. Ê pê miletê wî zaf bû. Şikaka çoğunluq li ser wî bûn. En son hikûmeta Tirk Îranê eva dawet kirin toplantiyê re. Dawetî ba xwe kirin. Çavê çû wê derê wê here dayîra ew cê hatî dawetkirinê Cehewer axa Îsmaîl na Cehewer birayê wî du heb meriv pê re diçin evay dêje wana dêje hûn neyên şah were ez ê herime dîtina şah yanî wisa teklîf dikin eva qederkî diçe ew meriv pê diçin dizivire dêje wana neyên. Evana disekine. Ew cake diçe, ew herê dîsa dine pê. Cake zewre dêna xwe dê pê ne, ew jî nêzîkî qopî dibe, êdî nabêje wan neyên. Eva dêrî vedike, deriyê hundir, ewana pisî qurmiş kirine, ser serê dêrî ranza çêk, daraba çêkirine, taxta, ser serê dêrî, du hebê sîlahlî derxistine, ser re sekinîne, perde berdane ber dêrî, Yanî ke new şah were. Ewa çe ziyareta şah hatiye xapandin ya. Cayê wê derê ev meriva perdê re dike ew herdik berdinê de. Herdik jî jor de dêxine ardê. Ew herd merivê pê wîna heman pê wîna sîlahlî bûn ya. Yek wiyalî yek wiyalî. Herdika jor de dêxin ew meclis bê sîlah e. Ew meclisa toplandî 60 70 insan tê de ne. Çayê dikeve nav wana jî wana hemiya taramiş dikin. Ew wana fard kî wan sax nahêle ew herd meriv. Ji derya jî tabî deriyê wan ji ser xwe de dadixin. Ji dimînin heta wext kî şevê. Ji sungiyê xwe banê wê qul dikin. Meriva dadina ser hev cendekê wan. Ban qul dikin derdikevine ser bana Tebrêz. Şehrê Tebrêzê de. Tamam çayê derdikevine wê derê îdî me re hatiye gotinê bonê wan ekserê wan yapişix in yê Tebrêzê. Ser wan bona jor de qederkî diçin şeveq falan davêje ew herd meriv sîlahlî merivî derdikeve pêşiya wan tabî ewana dizanin çi ye. Dibêje hûn dê dibe hûn bin ewana jî înkar nakin dibêjin e. Dêje pêşiya we girtiye. Hûn ê ber bi ber bi doxiyê herin, ber bi batiyê neçin. Hûn herin pêşiya we hatiye girtinê. Ji ber bi batiyê qederkî diçin. Şevkî du dewsa çola dimînin. En son sax derketine memleketê xwe. Cewher Ağa wisa hate kuştin. Inca piştî wî na dediğin gibi İsmail Ağa rabû. Inca xelkê got İsmail Ağa intiqamcî ye, intiqamê Ecema radike. Ê pê dewam kir. Inca piştî wî na Fransa pîlan kirin, zêde pere dane Merşemûn. Merşemûn belkî hûn dizanin kî ye nizanin, em nizanin. Merşemûn qebîlekî Filar e dibînê Mexîn mezinê wan bû. Ew ê dima, Hakkariyê dima. Pere danê de zêde pere danê, şandin çû ba Simko. Çû Îranê pere dan meriv ser Simko dana alîkirinê, zaf pere serf kire. Terefdariya Îranê dikir. Ewî got vî memleketê Îranê ez ê zeft kim. Simko jî got nîvê wîna ez ê zeft kim. Îran güçsüz bû wî wextê. Tamam. Înca hewqas pere en sonî merva şandin got tu piştî wî ca. Piştî wê meselê ewana çêbûn, Simko şerê Fransa kir, yê Ûris kir û saxistine tengî de birayê xwe temînat da Ûrisa. Birayê wî navê Ehmed Axa bû. Heta wî şêw hate sêrî, paşê temînata wê ret û birayê xwe were hildianî hat. Îca anîn hatine vê derê pere danê de yê me. Hezar zêr. Estağfurullah Ûris. Hezar zêr danê de ne ku dawa xwe vazgeçmiş be, pîlankî başqe şûrîk danê de, şûrî wîna ev qebze wîna hemû zêr bûn. Ew ê wîna zêr bûn, qebza wî zêr bû. Tamam. Şûr min dît. Bi çavê xwe min dît. Çend min da kî ma vira me paşê da qîza wî ya mezin bir. Tamam. Îca di wê çal qalantiyê de zaf zeman derbas dibe. Îca en sonî careke din ê mer Şimon merva dişîne ew simku sulha xwe bikin tev hikûmetê qurmiş kin. Simko bibe cumhurbaşkanî, Mer Şimon bibe başbakan bi wê pîlanê. Meger pîlana wana firsetê bibîne, firseta xwe bibîne hewatiyê pê re bike rojkî Smaîl a bide kuştinê. Mer Şimon di wê niyetê. Simko jî merivkî zaf uyanix bûye, zêde uyanix bûye. Cayê wê toplantiyê derdikevin, qerarê xwe îmza dikin, folanê xwe şû û resmî yanî. Ewana derdikevin, ewa derdikeve paytûna xwe sar ve nêzîkî 100 salî wî jî hevê nava sûrekî de sekinî. Tamam. Bi wî halî çerê ewa lingê destê xwe dine hev, xatirê xwe dixwe, lingê xwe davêje paytûnê hûn dibe Türkçe faytun dibêjin em paytun dibêjin faytun yanî ya hespa qopalî araba lingê xwe davêje İsmaîl Ağa gulekî berdê dikuje. Ew sarê wî wê derê ewana xistine pûsiyê ya. Ema careke lê direşînin nêzîkî 70-80 sarê wî ne hemiya jî dikujin yek meriv lê xilas dibe yek meriv. Sar yanî. Ew sar tê cabê de memleketê xwe. Xwa wî heviye xwa Merçemûn navê Surme biye Surme Xanim. Temam. Surme Xanim defa hewarê dikute. 13,000 sar peya çêdike ber bi Îranê diçe. Diçe navê gundê Simko Çariye, Kela Çariyê dibêjin de wira de dimîne. Çayê diçin Simko tabê nayne direve. Jinbava Simko ew digirin. Êsîr digirin. Tamam. Ji eva direve çayê evana jî dine pê dikevine germa Îranê. Ca piştî wîna Tirkiye waliyê Wanê terefdariya Smaîl Ağa dike. Tamam. Înca dikevine pê wana. Berdinê de ew 13,000 sarê wîna xistine germiyanê. Germiyan yanî ciyê kel. Doğuya, güney doğuya Îranê zaf germa wê heye bînanê Iraqê ye. Hê Iraqê germtir e. Tamam. Xistine wê derê de hemû bi wê germê mana mahserê de ew 13,000 sarê mexîna nezivirîn hemû şon. Yanî hikûmetê yardım da Smaîl Ağa. Hikûmeta Wanê Tirkiyê, waliyê Wanê ve daha emrê jorê hatibe em nizanin tabî. Me evana bihîstine ez wî wextî tune bûme eçsan tu hîç tey. Simko qaşî Îranê bû. Digot ev miletê hanê yê min e, ez serê xwe ji te re xwar nakim. Wes selam hemû nayne bîra me em dikarin bêjin. Ez ber helbetekî însan kêm dikare bêje. Wanê de topdanê de gulê topa bi pişta meriva wî hatî zistan bû. Wê derê nizam hela 500, 300, 200 gulê topê dabûnê hemû bi pişta meriva birine Îranê. Birin teslîmê İsmaîl Ağa kir. Ji evî heq heqê xwe digot miletê min heye ez ê çima serê xwe Îranê re xwar kim. Ji Îranê ji bona hindê dijminayî pê re dikir. Çatışmayê wan çêdibûn. Çend ciya çatışmayê wan çêdibûn evana zafer hildidan. Ji en sonî bi xiyanet dêna xwe de mimkün nîne. Temam walî toplantisî re Smaîl Axa dawet kirin birin. Ew jî eynî bîna Cewer Axa. Temam ew jî birin çayê birine wê derê gotinê de got ciyê wan çêkirin falan. Rabûn sibê werin got şah filan derê tê em ê hene pêşiya şah. Kurmancî dibêje em ê pêşwaz bibin, pêşwaz. Em ê hene pêşwaz şah. Ew merivê pê re çûyê hemû pê re bûn. Jor de nava şeher jor de tên heta jêrê. Ew merivê dostê wî hebûne. Çaxê selam bikira xelk me re dêje. Selam bikira ji wana tucara re falan hinka digotinê aleykumselam. Tamam. Eva dibêje hevalê xwe yo eva dibêje işaret e eva çi ye dine me selam anine ew ê dibêje awa sergiya te ye. Nizanin yanê pê nahasin. Heta jor de diçin nava şehir derdikevin derdikevine cîkî bax heviye nava bax de rûdinên sohbetê dikin falan. Carkî dêna xwedê me Sorek veya merivek hat, dibêje welehî şah heta filan derê hat, terez tenezuha wî xirab bû, tenezuh dizanî çi ye? Berê cîb hebûne, şah bi cîbê hatiye göwe. Tamam. Şah bi cîbê hatiye. Tenezuh di gotinê de, cîb ne di gotinê de. Dibêje weleh cîb xirab ye, Ma sibê wê were. Ewana ca ke hema wisa destê xwe hev re digirin ber bi qonaxa xwe tên. Me eger çaxê ewana derdikevin, ewana esker tijî dikin, cephe hildidin, mevziyê xwe hildidin falan şû bû. Heta têne nêzîk kopriyê heye di wê kopriyê de aninde ateşê dikin. Ew merivê pê re yek pare. Sê çar zor xilas bûn. Sê çar meriv xwe da wîne koşekî camiyê heviye. Evo çayê îlk lê din destê wî didin. Destê xwe dadine ser çoga xwe kurê wî dêst heviye. Navî Xosref e. Deh danzdeh sala beriya naçû emrê xwe de. 80 salî û paşî emrê xwe. Evîna digire davêje bin ewê, bin kopriyê ew xilas dibe. Di hev jî xwe didine bin koşê camîkî ew xilas dibe. Merkezê ew hemû jî çû. Înca birin cenazeyê wêna xira kirin, înca birin asqiyê dan. Belkî resmî xelkê dîtibin, çaxê hate şehîdkirinê sûbayekî ser disekine, ew jî miletê wan e, ew sûbayî. Sûbayê ew ye, yê Îranê ye, feqet miletê wan e. Simko Mehmet Paşadan başladî, dê Simko de. Mehmet Paşa çû wisa çû, min negote te avêtine barê. Mezela wî niha Bakırköy ye. Tamam. Piştî wîna kurê wî Cewer Axa rabû. Ewî jî göwe întiqam gibî. Simko rabû dawa hikûmetiyê dikir. Digot ez ê bibim hikûmet. Hikûmeta Kurdî. Temam qirarê wan, falanê wan. Hanê me got Mer Şimon re gotiye em ê tebayî hikûmetê qurmîş kin, ez ê bibim cumhurbaşkanî tu bi. Evana hemî çê dikirin feqet evana dikirin Smaîla bixapînin. Ji piştî wêna zora çend cara cephe hildan Îranê, Îranê nedikarî Smaîla en sonî pusî qurmîş kirin. Yosa be şer falan nedikarî nêne. Nê hikûmeta xwe qurmîş kir, başbaqanê wî hebûn. Min memûrê xwe danîbûne Îranê çiqas memûr.